Li Diyarbekirê hejmarek dikandar li nava bazarê gihiştin hevdû û bişewitandina dolarê nimûne daketina nirxê lîreyê Tirkî protesto kirin. Lîreyê Tirkî di rojekê de li hemberî dolarê Amerîkî nêzîkî ji sadê 20 zêdetir nirxê xwe winda kir û dolarek ji 13 lîreyan borî. Dikandarên bi taybetî bazirganiya telefonan dikin gotin ku bi nirxê pereyê ku îro pê telefonê difiroşin sibe nikarin telefoneke din bikirin. Robro daha xirab dibe. Em dixwazin weke insana em jiyana xwe berdewam bikin. Îro dolar ji 11 milyonê hilperîkî 12 nîva. Ev ya ji bona ekonomiyê me ji bona tişta em bistînin bifiroşin tengasî çê dibe. Robro xirab dibe. Em dixwazin dest davênin ji vî halê me re. Halê esnafa gerçekten pir xirab e. Esnaf û dikandarên ku kelûpelan bi dolaran dikirin ji kêmbûna danûstandinê gilî û gazindan dikin. Li gorî gotinên dikandaran ji ber ku welatî bi pereyên xwe bi zehmetî dikarin pêdiviyên xwe yên rojane bistînin, nikarin telefonên bi dilê xwe bikirin. Dikandarên gotin ku tu rayadar pirsa halê wan nake û ji pirsgirêkên wan re tu çareseriyan peyda nakin. Ev protestoya me ji ber dolarê. Dolar îro ji hefta ji heşta îro hatî 12 nîva. Îro 12 nîva jî dî. Ji ber wê duruma me xweş derbas nabe. Malek em îro difiroşin bi fiyetke em difiroşin dibe sibê em bi wî fiyetê daha zêdetir em distînin. Em daha zêde distînin. Ji ber wê sermaye me kin dibe, duruma me nexweş dibe, ji bo xelkê me ne baş e. Dolareke Amerîkî di yekê mijdara 2021 de 9 lîre û 55 kuruş bû. Di 23 mijdarê de dolareke Amerîkî derkes 13 lîre û 25 kuruşan. Wate di nava 23 rojan de 3 lîre û 80 kuruş li dolarî zêde bû. Bazirgan, dikandar û welatî ji vê rewşê bêzar bûne û dibêjin roj bi roj lîreyê Tirkî qîmetê xwe winda dike û di berîka wan de dihele. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.